Gur û heft karik. Hebû tune bû malek hebû. Di wê malê de bizinek û heft karikên wê hebûn. Ku ji xwe re dilîstin, kêf dikirin. Bizinê gelekî ji wan hez dikir. Pir pir. Lê li daristanek mala wan gurek jî hebû. Lê çi gur, gurekî har û dîn. Karikên min ên xweşik, guhê xwe bidin diya xwe. Li vê daristanê gurekî reş heye. Dengê wî qalind e û piyên wî jî reş in. Hûn ti care derî jêr venekin. Baş e? Bizinê xatir ji karikên xwe xwest û bi rê ket da ku ji wan re xwarinê bîne. Kurê birçî xwe li pişt darekê veşartibû. Dît ku bizin çû, tama devê xwe xweş kir. Karek ji min re man. Piştî wextekê derî lê ket. Derî veke zarokno, ez em diya ve me, ka derî vekin, dê. Gur digot qey wê karikan bixapîne, lê dengê wî qalind e, zû pê hesiyan. Hûn çi dikin bang û derî venakin, he? Na, dengê te ne mîna dengê diya me ye, tu me dixapînî. Ew gur e. Na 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 na, em venakin na na. Ji kerema xwe re piçkê dermanekî bidin bila dengê min bigoriye dê ji kerema xwe re. Viro dermanxaneyek bû ku gur hatibûyê. Kakê min ê xweşik ku ez hatim, ez hatime cem we. Lê de. Kêfa gur pir hat û berê xwe da mala karikan û çû. Dengî weke zarokê min delal. Ez im diya we bizin, min ji vera tiştê xweşik anîne. Ev çi ye? Hûn çima venakin he? Dê wekin dê. Na, em venakin. Tu ne diya me yî. Piyê diya me spî ne. Na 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 na. Em venakin na na. Gur hema zû zû çû cem nanpêjekî û ew mecbûr kir da ku piyê wî bi ard spî bike. A îcar baş bû ha. Vê carê karkê bi arken ku ez diya wan im. Danî vekin karkê min ê delal. Ez im ez diya ve me, me ji vera tiştên xweşik anîne. Karikan wiha gotin. Kanî piyê xwe nîşan me bide ku em zanibin tu diya me yî. Belê belê karkê min ê delal. Ha ji xwe re temaşa kin ha. Dayê, dayê hatiye. Vê carê kurê har bi dengê xwe yê zirav û bi piyên xwe yên spî bi hêsanî karik xapandin. Karikan bi lez derî jê re vekirin, lê çi bibînin, kur e. Hûn xwe vedişêrin, he? Baş e, ez jî bi keyfa dilê xwe yê ku yê ku bigirim û bixwim. Gur karika pêşî yekser dît. Karikan xwe baş veneşartibûn. Hûn ê ku de herin. Gur bi hêsanî ew didîtin. Bi vî awayî gur şeş karik xwarin. Tenê yek mabû. Ew jî karika herî biçûk bû. Xwe di nav qutiya saetê de veşartibû. Wey, ez ê çi bikim? Ew ê min jî bixwe. Lê gurê har piştî ku şeş karik xwarin, zikê wî têr bûbû. Qet li ya biçûk negeriya. Derî vekir û berê xwe da malê û çû. Piştî ku gur çû, bizin hat malê. Lê çi bibîne? Temaşe kir, ecêb mayî ma. Her der tevlî hev bûye. Karikê wê jî tune ne û giriya. Wey! Karikên min ê zelal, hûn li ku ne? Ji nav saetê dengê karika piçûk hat. Dayê, ez li vê me, li vê, min ji vir derxe. Dayê, tu zanî kurê har xwişk û birayê min xwarin. Karika biçûk çîroka gur ji serî heta binî hemî ji diya xwe re got. Bizin derket derve li nav daristanê li gur geriya. Geriya, geriya, geriya û ew dît. Gur li bin darekê re ketiye, dirêj ketiye. Xurrexurr ji zikê wî yê mezin tê. Bizinê li pişt darekê li gur mêze kir. Hêt ku zikê gur dilive. Bizinê çû meqes anî û hêdî hêdî xwe nêzî gur kir, bi meqesê zikê wî birî, karikên wê jî yeko yeko ji zikê gur derketin. Çûn kevir anîn, bizinê zikê gur tijî kir û paşê dîsa zikê wî dirût. Ber bi êvarî gur ji xew şiyar bû. Uff, zikê min çiqas dêşe. Tu dibêjî qey ne karek min kewir xwarine. Ox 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 ox. Gur pir tî bûbû. Çû ser kaniyekê xwest avê vexwe. Xwe xwar kir ku avê vexwe lê ji ber ku zikê wî tijî kevibû pir giran bû. Xwe negirt û got gulp û ket nava avê xeniqî. Êdî bizin û karikê xwe natirsin. Tu tirsek wan nemaye. Gur mir çawa be. Êdî kêfa wan tê. Ji xwe re bi kêf û şadî jiyana xwe berdewam dikin, didin lotika, dilîzin.